شەڕێگرتنا bajarê Mosulê nêzî bûye. Tê çavarêkirin hejmareka mezin ya xelkê wî bajarî awarî Herêma Kurdistanê bin û beşa herî mezin jî dê ber bi parêzgeha Hewlêrê bikeve. Lewra li sunûra vê parêzgehê weke Mexmûr û Dîbege û derdûra wê amedesaziyên temam hatine kirin ji bo wergirtina wan awarên Mosulê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî berdewam e li ser çêkirina kampan. Li rastî ew kempa bû awarekanî Mûsir. Ê baş xizmetiyan dekin, li xizmetiyan dayne. ئیشیمەش بەڕاستی ڕۆژانە 8 ساعات کار دەکەین ئەگەر بتوانین زیاتریش کار دەکەین بۆ خزمەتی ئاوارەکان ئەوانیش برای ئێمەن ئەمە ژێکێکین لەوان فەرقمان نییە بەڕاستی چ کوردی چ عەرەبی بەحەقەت. ئیشی تۆ چێ لەرەوەکو ئیش؟ ئیشی من شۆفەرە چەگل پەردکردنە و حەفرکردنە و خاوێنکردنەوەیە و چاکردنیە و خێمانەیە و ئەویشانەیە. Li Mexmûr û Dîbege û derdûra wê lezatiyek zêde heye ji bo temamkirina cihê akincîbûna welatiyên bajarê Mosulê weke temamkirina projektên av û elektrîk û rê û bingehên saxlemiyê û hemû ew hewcedariyên diniyên rojan e. Hewlî ez di kampê kar dikim û xêrhatina penaberên nû dikim. Em avakirina kampê berdewam dikin û bi hêviya Xwedê ji bo penaberan amade be. Hin rêxistiyên navneteweyî û karbidestin Herêma Kurdistana Iraqê jî dibêjin. Pêşbîniya wê yekê tê kirin ku di şerrêgirtina bajarê Mosulê da bêtir ji 1.500.000 însanên wî bajarî awarî Herêma Kurdistanê bibin. Merem drûstkirina wan kampa amadekariya bû operasyona azadkirina Mosul ku ayindeyekî nizîk da dihête destpêkirin pêşbînî tête kirin xelkekê car zor aware bibîtin heseb exîr teqrîrê UN nizîkî milyonek û nîva dê aware bin û pişka here mezin dê ber parêzgeha Hewlêrê kevîtin. Li gorî hin amarên nafermî rêjeya akinciyên Herêma Kurdistanê gihaye 5 milyon însanan û her wiha 2 milyon aware û penaber jî li xwe girtine û ger awarên Mosulê jî werin wê tenê rêjeya aware û penaberan li herêmê bêtirî 3 milyon însanan bibe û vê yekê jî givaştinek herî zêde li ser hikûmetê çêkiriye. Ehmed Zêbarî dengê Amerîka, parêzgeha Hewlêrê.